غير على اساس يعني هذا الشيء طيب الحقيقه طبيعيه تشتغل. Piştî fehs girtin, piştî çar roja, sê roja telefon kirine hatin balê balê derkeftîn birin û êd bal dernekeftîn û êd milamis heme li gel wan birin kirintîn kirin. Ev teqrîben 15 16 roj ne heme birine. Ev qîça birayê min e li vê rê li vê konî de ya. Ew sê zarokî di wê ne her sê pêket bûn û eyalê wê li destê dehşa de 2014 were. Vêca her çar pêketibûn û ew ya kurmamê min jî li wira habû çariş wan jî pêketibûn. Hatin aile heme pêk ve birine dehokê hecra Findeqê. Jimareka awarên Iraqî di nav kempê parêzgeha Duhokê de tûşî vayrosê korona bûyne. Rêkxirawa UNHCR hemahengî digel rêkxirawa digel Daira Sihê rabetin danana planekê ku ji bo hindê ev jimara tûşbûyê koronayê zêdetir lê neyê nav awara penabere de.